Ê bila herî, bê berde bila biçî. Rastî ev îdame gelekî xweş bî piştî bira gewre ratibê kirî nav miletê Kurdistanê de û ez dejina hemî misilmanê cîhanê pîroz dikim taybetî her çar parçeyê Kurdistanê dejina malbatên şehîda pîroz dikim dejina cenabê serok pîroz dikim û çavê pişmergeyî maç dikim İnşallah sala werê em li Rojava Kurdistanê em îda xwe bikin. Her çar parçeyê Kurdistanê ez pîroz dikim û jejna Serok Mesûd Barzanî pîroz dikim û jejnê pêşmergetiyê me jî yê ku merta bin, yê ku welat parêzin û em hêvîdar bin em Kurdistana xwe welat em eyda xwe bikin sala bê inşallah her dem her dem û her sal û kêf û xweşî bin inşallah. Cejna we hemû pîroz be û kurdê me hemû pîroz be. Taban ev sal gelekî em kêfxweş in ku bira gewra nûçe wezaandin. Têbînê milat gelekî kêfxweş e û eyda wan a bûte eyd û her wisa ez cejna Remezana pîroz li her çar parçeyê Kurdistanê bi taybet Serok Barzanî û li malbatê şehîda û li pêşmergê qehreman ku sengera Ebro wacibê xwe tênin li ber û berevaniya me dikin ji bo xatirê ku em karibin eyda xwe bi aramî bikin. Silavê min ji hemû garan e û her çar parçeyê Kurdistanê em cejna we jî pîroz dikin. Xelkê me yê Rojava û pêşmergê me jî qehreman de cejna we hemû ka pîroz bê û eyda vê dê maşallah yanî xêr û selamet derbas dibe û çi heşîm şehada me jî bikê em eyda hemû ka jî pîroz dikin û silav xwe rêzê min ji we re heye. Milet heye zehfa ji xwe jî heye elhamdulillah alem pêşmerge ratirê xwe standin û maaş hatin hereka sûkê hebû elhamdulillah îsal hereka sûkê hebû ev eyda û em cejna misilmana tevayê Kurdistanê û tevayê dinyayê saxa pîroz dikin û taybetî ehlê me Sûrî dê û bavê me xweyê me birayê me li wê derê ne em cejna wa jî pîroz dikin û cejna pêşmerge jî û taybetî Serok Barzanî û Mesûd Em cejna we jî pîroz dikin û elhemdulillah ev eyd xweş bû. İnşallah ev eydê bê jî em vegerin Sûrî cem ehlê xwe, cem dê û bavê xwe. Eva çend sal e, 8 sal, 9 sal em li vê derê me dê û bavê xwe nedîtine.